Deriyê Sêmalka dubare hatiye vekirin navbera Başûr û Rojava de. Wekû hatî zanîn û gor Rêveberiya Xala Pêşabûrê ya Navnetewî dayî xuyakirin ku ev derî ji layê wan ve nehtiye girtin, her wiha ev derî ne deriyê penaberî ye. Demê ev sinore hatiye vekirin bo koçberiyê nehatiye vekirin. Ya hatiye vekirin bo kar û barên mirovayetî. Ji em hêvî dike xelkê me jî îltîzamê an pêgîriyê bi vê van telîmata biketin tenha bi haletê însanî ne. Bes me gotiye te van çend roja de ji haletê însanî jî me ya hesar kirî tenha bo nexweşa bûye çunkî îzdîhameka zor sinorî bûye çunkî her karekî tu bikey giring dê wergirî û giringtir jî dê wergirî. Tevî ku berpirsên deriyê Sêmalka tekez dikin ku ev derî ne deriyê koçberî û penaberî ye. Deriyê Sêmalka tenê ji bo halatê însanî û mirovî ye. Yanî em dikarin eva halatê însanî û mirovî jî bilexsînin tenê di mewdûê nexweşa û nexweşê giran de bin. Sêmalka bilesas ne ji bo vê hatiye vekirin. Tevî va agahiya teva, milet berê xwe didê ber derî û zehmetiyê zor dikişînin û hin zêdetir ji deh roja li ber derî taybet xelkê Efrîn û Kobanê û Til Hasil û Til Eranê. Doşeka wa erd e, li vîna wa sir û seqem e û fêkiyê wa agirê çend darikê ter in. Piştî hêvî qutkirinê ji derbasbûnê, belav bûne li ser gundên deverê û taybet gundê Elî Gamêş û Şirikê û Girbalat û li mal û mizgefta belav bûne. Em li Til Hasilê yanî malê me çûn. Tişt me tune. Em nikarin vegerin bajarê xwe. Cemal gund Hemam Terbûş hate kuştin. Li destê DAIŞ hate kuştin. Zarê birayê min hate kuştin li destê wan a. Me Esad Nehsan. Gundan em mizgefta dara dizon, xelkê xelkê gund me re tanîn. Me li hesabê xwe çê dikirî were pere nê sandawîşê nê ewe me dikirî bi ser kaxetî me dikirî. Pere tune ne. Pere em pê hatinî neman. Em nan cem birakê xwe Ebdilkerîm em rûniştine me xwarê vexwarê li hesabê hevalê me Ebdilkerîm. Em ji xelkê Tilhoslê ne. Em bûne di her roj vê derkêne. Û em bûne ser hidûd û ecî me gîn xweş ketine. Û nizam kurmanc dibêjin ele hîro siba û ele hîro siba ecî gîn reşehîn. Û dibêjin nizam hîlal ehmer û nizam çi xwarinê tîn bes gî derew e. Û ez dibêjim xelkê ke bi zixîre û tel'eranê nokesnê. Em Tilhoslê cem me qesf çêbû. Em ji ber qesfê riviyan çûne xelkî xwe Kifrizxîrê. Kifrizxîrê cem me qesf çêbû. Em kê ku ve herine? Me anî em hasirîn. Cêşil hur û cêşil nîzam. Em ortê de hasirîn. Bermîl tên. Malê min Tilhaslê bermîl ser de hat. Tiştek tê de nema. Min got ecî min sax bin. Xwarin tune ye. Em bidexlin me nadexlînin. Ez dihunî ev sê roj in derdikevime Mesîroye. Gotan xelkê Heleb elimîne Mesîroye. Min asîngî xwe vekir min got min qurşîn kin. Min qurşîn kin. Dibêjine min vegere. Min got min qurşîn kin. Xwediyên wa gunda bi singek fireh derê malê xwe ji wa re vekirine lê ev jî ne çareserî ye. Ez Ebdkerîm im ji gundê Elî Gamêş. Ji qîbelê gund hemiyê ve jî xwedê eştexil im. Yanî her ev mala min û xwe niha 42 însan cem min in û ji havînê ve jî ve deh cara welê def'e def'e tê rex min û elhemdulillah em muste'idîn wa xweyî bikîn miletê Kurd e û em muste'idî wacibê xwe rabîn wacibgî însanî û xwedê milet hemî jî welê ye gund hemî jî welê ye gundê Elî Gamêş heçî bê ciha niha zêdeyî 200 însana li gund û mizgeftê hene camî'ê. Gelo her du encûmenên kurdî yê kengî ji pirsgirêkên xwe azad bibin û tawanbariya çetetiyê û dijminatiya gelê kurd bes bêxin distûyê hev de û li rewşa nexweşiya miletê xwe binêrin, eve ezmûnekê zehmet e û dîrok dilovaniyê li kesekî nake. Ji devera koçera Ehmed Sofî, Arg TV.